Îro çarşem li Koreya Başûr û li Ostanê Hewayî rêwresmên rêzgirtinê li paşmayên termên serbazên Emrîkî yên şerê Koreya hatin kirin. Koreya Bakur paşmaya wan terman dane Amerîka weke beşekî ji rêketina dîrokiya Serok Donald Trump digel Rêberê Korî Kim Jong Un. Serok Donald Trump kempên ji bo hilbijartinên Kongresê li bajarê Tampa yê wîlayeta Florida dike. Eva yekem kempên e ji jimareka çalakiyan ji bo hilbijartinên nîvê yên 2018. Karmendên hawarçonê bihana hilweşana avahiyekê diçin li South Union Township li Ostanê Pennsylvania. Ew avahî apartman bû, 15 kes tê de dijiyan bi tinê 5 ji wan li malên xwe bûn li demê rûdanê lê hatine rizgarkirin.